Merheba dema we xweş û şad be. Dixwazim îşev jî ji we re jiyana Mewlana Celaledînê Romî ku dibên Romî Celaledînê Faris ku medfûn e li bajarê Qonyayê ji we re behs kim. Ana çardeh meha Nîsanê li bajarê Duhokê ez vê hîkaya Mewlana dibêjim. Belê. Navê Mewlana Celaledînê Romî navê wî Mihemedê kurê Mihemed Bahaeddîn kurê Huseynê Xetîbî Belxî ye. Ew farisî ye. Faris e, ne romî ye. Ji ber ku piraniya jiyana xwe di nav Romê de jiyaye û derbas kiriye, loma dibêjin Mewlana Celaledînê Romî. Lewra kesê ku ne di welatê xwe de be, di welatekî di de bijî û tê de mezin bibe, nav û dengî wî derkeve, wê ewî li wî bajarê li wî welatî bihesibînin. Sala 1270 mîladî de li bajarê Belxê, Belx ku dikeve rojavayê paytexta Afxanistanê a Kabîlê, li wir hatiye dinyayê. Ji bavê wî re digotin Sultanê Zana yanê zanayê bi şerîetê bû, di welatê xwe de û di îlmê tesewufê de jî bavê wî pir zana bû. Hêj negihîştibû deh salî Mewlana, deh sal hê umrî wî negihîştibû deh saliya umrê xwe, malbata wî ji Belxê derdikevin koçberî welatê Hîcazê dibin. Piştî demekê çûne Şamê, Mewlana demekê zarokîtiya xwe li Dimeşqê li Şamê bihorand. Paşê mala xwe birin Erzîcanê koçberî bajarê Erzîcanê bûn û piştî çend salan ji wir jî çûne welatê Romê û li bajarê Qonyayê bi cih dibin. Qonya demeke dirêj bû bûbû paytexta Selçûqiyên Tirkiyê. Li Qonyayê bavê Mewlana bû seydakî navdar û nav û dengê bavî Mihemed Bahadîn li her derê belav bûbû. Belê. Bavê Mewlana bû seydakî navdar û nav û dengê bavî Mihemed Bahadîn li her derê belav bûbû. Mewlana li ser destê bavê xwe hînî zanîna zanîn û îlmê şerîetê bû û nav û dengê Mewlana jî belav bû. Piştî bavê wî mir, Mewlana di sala 627 heştê hîcrî de kete dewsa bavê xwe. Demek dirêj Mewlana ders dersa da. Piştî ku çavê wî bi Şêx Şemsê Tebrêz ket, dev ji her îlmî berda, bû aşiqê Şemsê Tebrêz û dest havête îlmê tesewufê. Îlmekî delal û menewî ji Şemsê Tebrêz girt. Di sala 700 û di sala 672 hîcrî de ku dibe beramberê sala 1273 mîladî de li bajarê Qonyayê diçe ber dilovaniya Xuda. Û nivîskarê kîtaba Mûlewî ye. Ji 26,000 malikan zêdetir ku helbest û şi'rê wî malik yanê rêz û gotinê wî bi ibret in û ehlê hikmetê bû û ewliyakî mezin bû û di îlmê edebiyatê de jî gelek li pêş bû. Sê heb çîrokî wî bi hikmet û ecêb hene, nivîsîne. Yek çîroka şêr û kîvroşkê, dido çîroka Tewba Nesuh, sisê çîroka kerê zeîf jar û rûviyê fêlbaz û fenek. Guhdarên delal. Mewlana Celaledîn însanekî bi rastî jî mezin û ehlê hikmetê bû, ewliyakî giran bû. Gotinê wî tev de bi ibret in ku xelk bi kar tîne û ji xwe re dikine delîl. Lê hemû bizanbin ku Mewlana Celaledînê Romî ne xelkê Romê ye, ne Tirk e, Faris e. Eslê xwe Faris e. Ji welatê Afxanistanê ku nêzî paytexta, qeydê me got nêzî paytexta Kabîlê ye. Roj. hilatî wî de ye. Hun hemû bimînin di xêr û xweşiyê de, ez we dispêrim Xwedayê mezin, Xweda eyb û qusûra ji we bibe. Xweda sebir û li ser musîbeta sebrê bide we, şîfayê bide jin û zarokê we û Xwedê Teala siheta bedenê bide we, huzûrê têxe nav mala we. Şev baş û bimînin di xêr û xweşiyê.